Endama Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê Newroz Ehmed têkildarî bandora şerên ku li dijî jinan li tevahiyê cîhanê tê meşandin nirxandin kir. Newroz Ehmed da diyarkirin ku li dijî şerên ku têne meşandin divê hevgirtina jinan xurt be da ku parastina xwe tacîdar bikin. Şerê cîhanê yê siyemîn didome. Yên ku ji şeran herî zêde bandor dibin û dibin hedefa destpêkê yên polîtîkayên şer jin in. Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Newroz Ehmed li ser pêwîstiya xwe parastina jinan ji ajansa Nûjînha re axivî. Newroz Ehmed diyar kir ku civak bê xwe parastin nikare hebûna xwe biparêze. Parastinê mijarekî bingehîn di ji bo hebûnê esas milekî esas. Ger ku cihekî em bêjin hebûn heye xwe bê xwe parastin nabe. Newroz Ehmed hişmendiya ku jin nikare xwe biparêze her dem pêwîstiya wê bi mêrekê heye ku wê biparêze jî wiha nirxand. Her tim hinek gerek wê biparêzin. Ev jî kî ye? Zilam e, dewlet e, yên desthilatdar e. Artık ew rola wan dibe ku tê guhertin. Bira ye, bav e, mêr e, yani heval e wel welhasil yani kî be. Di destê hinekî dî de ye. Ji derveyê wêna her kes biryar ji bo yê wêna dide. Newroz Ehmed teqez kir ku ji bo jinan sîstema xweparastinê mîna damarê jiyanê ye. Ev şerê ku li pêş ketin û ev şera herî zêdetir jî jin jê tadarî dîtiye, jê xwariye. Ji ber vê yanî parastin elbete bi wê hişmendî avakirina wê de ye. Newroz Ehmed behsa cudabûna hişmendî û armanca YPJ'ê di xweparastinê de jî kir. Ema esas di destpêka xwe de jî ne ji bo ku em bikujin, taybet ku bi hişmendiya jin belkî hîna me xwe ji hişmendiya desthilatdarî û bandorê wê xelas nekirine elbete. Me hişmendiyekî demokratîk pir xurt û azad em nikarin bêjin me ava kiriye, em tekoşîna vêna didin. Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Newroz Ehmed bang li hemû jinan kir ku di çarçoveya hebûna xwe de Xwe nas bikin, li gorî wê xwe birêxistin bikin. Her çî ku li ser jinê vê polîtîkayên xwe yê qirêj û destdirêjî û kuştinê yanî ê qatil esas em bêjin ê ku li ser jinê herî zêdetir vê siyasetê dide meşandin em bi vê re bikaribin wî mecbûr bikin ku biguherînin û bi vî rengî em civakekî azad, civakekî demokratîk û bi aştiyane êdî bê şer û bê çek em bikaribin ava bikin.